Gelo apodiktik çi ye û di diroka felsefeyê de çi maneya wê heye? Mijara vê vîdeoya me nasandina têgeha apodîktîkê ye. Apodîktik têgehekê Yewlanî ye û wateya wê pêşniyariye ku bi awayekî aşkere û zelal dikare were nasandin yan jî peytandin e. Pêşniyariye ku bi awayekî bêgav rast e, pêşniyariye ku mîsoger ye. Di felsefeya Aristotelesî de ji zanîniya ku bêgav e pêkwere re zanîniya apodîktik tê gotin. Ev cûre zanînî tevbar, mecburî û rast e. Di mantıka Aristotelesî de jî pêşniyariya mecburî, rast, zelal û aşkere re yan jî pêşniyariye ku bi metodekê becerwerî dikare were peytandin re pêşniyariya apodîktik tê gotin. Li gel vê yekê bêgavîtiye ku di pêşniyariya apodîktikî de heye ne bêgavîtiyeke formel yan mantıkî ye û bêgavîtiyeke derbarê naveroka pêşniyariyê de ye. Ango ev bêgavîtî aîdê objekt û rewşa ku pêşniyariya wê îşaret dike ye. Ji ber vê yekî jî di epistemolojiya nûjen û felsefeya zanistê de ev pêşniyarî nehatiye pejirandin û rexne lê hatiye girtin. Lewra nabe ku pêşniyariyê me ji hêla naverokê ve mecburî bin.